Kalîgrafî yek ji cûrên hunera destî ye ku bi riya bikaranîna taybetmendî û xweşikbûna nivîsê ji bo armancên xweşikbûn û xemlandinê tê bikaranîn. Kalîgrafî hevawayê xweşnivîs û herdîsan hevawayê taypografîkê serdema me ya îro ye. Lê ji kevin de di serdem û şaristaniyên cuda ji Çînê bigire heta Rojhilata Navîn ev huner hatiye bikaranîn. Ji ber wê ez ê we bibim cem hunermendekî kalîgrafiyê ku li Stenbolê ye bi navê Amrah Yucel ji bo ku em hûrguliyên evê hunerê zêdetir bizanibin. Kalîgrafî ew navê hunera nivîsana delal e ku bi awayekî hunerî tê çêkirin. Ji ew kesên ku vê nivîsanê dikin re jî dibêjin kalîgraf. Kalîgraf jî ji bo vê behremendiya xwe pêk bînin, pêdivî bi gelek amûran hene û bi saya van amûran jî ew gelek berhemên hêja afirandine ku bi sedan salan li ser rûyê erdê mane. Ev cûra hunerê di şaristaniya Îslamê de jî hatiye bikaranîn û bi navê Husnî Xet tevlî nava hunerên Îslamî bûye. Di nava misilmanan de herî zêde tîpên erebî hatiye bikaranîn. Lê di şaristaniya Rojavayê de bi giştî alfabeya latînî û li Çînê jî ya çînî hatiye bikaranîn. Di vê hunerê de tişta herî girîng ew e ku meriv bikaribe her tîpekî bi awayekî hunerî risim bike û bi usûleke sîmetrîk bixemilîne. Li bajarê Stenbolê jî kesek bi navê Emrah Yücel heye ku tevî berhemên xwe yên kalîgrafiyê bûye kesekî bi nav û deng. Ew qas ku berhemên wî hem li nava welêt û hem jî li derveyî welêt pêşengehan hatiye nîşandan. Vêga jî em dixwazin guh bidin vî hunermendê hêja ku gelo ew vê hunerê çawa dibîne û berhemên xwe yên ji derveyî rêzê çawa pêk tîne. Her sanatçının beslendiği bazı şeyler var. İnsanlar Her hunerek ji jêderekê xwe xwedî dike. Her wiha kes jî bi awayekî xwe dispêrin jêderekî wiha û pê ve têkildar dibin. Ya ku ez xwe lê digirim jî ew nivîsên hevbeş yên mirovatiyê ne. Çi ye ew? Ya herî pêşî Quran e. Ji ber ku ez xwe ji wê re nêzîk dibînim. Pişteka baweriya min Quran e. Lewma ez hewl didim bingeha berhemên xwe li ser wan nirx û serpêhatiyên hevbeş ava bikim. Armanca min a sereke jî ji bo wê yekê ew e ku ez karibim derdê xwe bêjim. Belê, derdekî min heye û ez hewl didim ku wê bînim zimên. Dema dibêjim jî bi rêya nirxên hevbeş yên mirovatiyê ez wan vedibêjim. Derdimi anlatırken de insanın ortak değerleri üzerinden gitmeye çalışıyorum gibi. Her çiqasî kalîgraf û hunera xetariyê gelek caran bişbin hevdû jî, di navbera wan de hin xalên cuda cuda hene. Di xetariyê de bi piranî tîpên erebî tên bikaranîn û aliyekî wê yê olî jî heye. Her wiha xet ji rastê dest pê dike û ber bi çepê ve diçe. Lê kalîgrafî ji aliyê çepê ber bi rastê ve tê nivîsandin. Ji bilî vê yekê di kalîgrafiyê de tîpên latînî tên bikaranîn. Ji ber hin pêşketinên teknolojiyê berhemên vê cûra hunerê gelekî kêm bûne. Lê belê ev yek jî dike ku hunermend û hostê vê nivîsana taybet hêj girîngtir û hêjatir bin. Emrah Yücel jî bêguman yek ji wan hunermendên hêja ye ku bi vê nivîsa taybet berhemên xwe pêk tîne. Resim Wêne bi awayekî ji deng bi bandortir e di çanda me de. Lê wek ku tê zanîn di şaristaniya me de me xwe ji wêne û resimkirinê hinekî dûr xistiye. Ango em li wir hinekî radiwestin. Di nivîsandinê de jî ji şaristaniya Rojavayê hinekî cudatiya me heye. Di çanda me de em nivîsandinê hinekî bi awayekî estetîk bi kar tînin. Em esas wê risim dikin. Ku bi awayekî din bêjim, ew wext û enerjiya ku ji bo wêneyê xerc bikin, me ji bo nivîsê bi kar aniye. Lewma nivîs ji bo me tiştekî pir hêja û qedirgiran e. Ez bawer im sedemê nivîsa me ya ku ewqasî estetîk e jî ev e. Ez alfabeya latînî jî bi kar tînim. Û di berhemên min de kes tişta ku ez vedibêjim dixwînin. Lê belê bi rêya wênekirin û risim jî hem dikarin hin peyamên xwe bixin serê wan û bikin ku ti carî ji bîr nekin. Ez bi vê armancê derketim ser rê. Ango divê em nivîsê bi awayê wêneçêkirinê bi kar bînin. Berhemên wî gelekî têne ecibandin û ew di piraniya koleksiyonên taybet de bi hêsanî ji xwe re cih digirin. Hem li nava welêt û hem jî li derveyî welêt ew kesekî berbiçav e û bi saya berhemên xwe yên hunerî ew bûye marqe. Her wiha nivîsên wî yên kalîgrafiyê jî wisa xuya ye ku dê taybet û mayinde bin. Hêja Bawdu, Rûdaw, Stenbol.